Hunermendên hevçax berhemên xwe yên hunerî bi fikrên balkêç pêk dînin û nakokiyên di navbera jiyan û hunerê de nîşanê me didin. Ev qabiliyeta wan e. Armanca hunermendên hevçax ew e ku rûwangeyeke nû pêşkêşî bîneran bikin û gelek rewş û pêwendiyên jiyana rojane bi awayekî cuda carekê dî şîrove bikin. Da ku bîneran jî bixin nav nîqaşekê. Ji bo vê jî hunermend gelek problemên şexsî û civakî bi berhemên xwe li galeriyan radixin berçavan û mekanê galeriyê wek laboratuwarekî bikartînin. Ji bo pêkanîna vê rewşê li ber hunermendan gelek rê hene. û yek ji wan rêyan jî mîzah an jî îronî ye. Îronî bi kurtasî ew e ku mirov tiştekî bizane lê xwe li nezaniyê deyne. An jî peyama xwe rasterast nede, gotina xwe rasterast nebêje. Îmakirina dijberiya wateyê û lîstina bi peyvan dibe îronî. û ev yek di hunerê de ji bo îfadekirinê qadeke berfireh li ber hunermendan vedike. Hunermend bi saya îroniyê nasnameyeke nû dide xwezayê, alavan û rûdanên civakî. Bi taybetî jî di warê hunerên hevçax de li ser rûdanên civakî mirov zêdetir rastî derbirîneke îronîk de. Weke xebata hunermendê Balkanî Andreyan Pacî. Hunermend di vê xebata xwe de polîtikayên dewletên derbarê penaberan de rexne dike û nîşanê me dide ku ev îmajên çapemeniyê ne wek rastiyên jiyana penaberan in. Vê nakokiyê jî di berhema xwe de bi awayekî îronîk nîşan dide. Ev berhema Pacî rewşekê ku nehatiye qeydkirin nîşan dide û bereksê îmaja mêvanperweriyê ya ku çapemenî her tim dixweze cextê li ser bike, bi îroniyeke zelal pêşkêşî bîneran dike. Berhema hunermendê Filîstînî Xalit Jarar, bêwatebûna sînoran û dîwaran li ser topa badmintonê nîşanê me dide û vê yekê dike wek lîstikekê. Di berhemên Cengîz-Tekîn de jî îronî bi awayekî tîr xwe nîşanê me dide. Heta niha berhemên wî li muzexaneyên Ewkmaxî, Frederikanium, Ludwig, Frakors û İstanbul Modernê di pêşengehan de cih girtine. Bingeha berhemên wî li ser referansên mîzahî û rewşên absûrd ava dibe. Cengîz-Tekîn perwerdehiya resmê wergirtiye lê roja îro zêdetir bi fotograf, video û performansan karê xwe hunerî didomîne. Sar 1990 da dest karton kir. Karton ji bo min gelek rêya min hunerê vekir. Wata min kartona çê dikir. Li xebatê li hunerê çawa dinerim, gelo ya li cîhanê çawa dinerim, wiya derket meydanê. Çawa derket karton tişkî pir mühim ji bo min. Lê belê karton wata me çê dikir, jiyanê li jiyanê çawa lê dinerim re wiya dibînim. Yani ez çawa ters li hayatê binirim, ez wiya bi kartonê dibînim. Wiya ji bo min baş bû. İja ji dawiya wî sal û 1995 da ez çûm zanîngeha Çukurovayê. Li wir wek her derî hunera klasîk, perwerdeya hunera klasîk didan. Lê mamosteyê me zanîngehê gelek rêya me vekirin. Sala em çûn 95 da bû. Wî salê Bienala Reneblok li İstanbul hebû. O mamosteyê me otobüsek kira kirin û me giştika birin Bienala Reneblok. Em çûn Bienalê li wir wan xebatê min dîn ji mir pir tiştên acayip hatin pêşê. Em ji mamosteyê xwe re got bana çi ne? Yani we çima me hanî vira? Em ji vir yani tiştê di fikrî huner giyan ne? Bana çi ne? Mamosteyê me wana tam bersiva min nedan û got em herin zanîngeha xwe em ê li wir bipeyvin. Em ê ji wir bêjin viya çi ye. Li wir ewa sonekê kafê min mi gov ez viya gerek vî işê beelimim.
Wî çaxê ez û Erkan Özgen me bevra xebatekî çêkir bûm. Ji wî rûyê şûn da me dest bi hunerê kir. Ol em çûn mektebê, zanîngehê me mamosteyê xwe ra her ro me em dipeyvîn. Waf mêjê me vekir, serê me vekir, devê me cana we dikir zorê. Dawê jî van xebata me bi dest pê kir. Cengiz Tekin demekî karikatüristî kiriye û vê tecrübeya wî tesir li ser fotografên wî jî kirine. Dîmenên xweşik bala wî nakşîne. Zêdetir bi referansê mîzahî dixwaze hin rewş û mijarên veşartiyên jiyanê di navenda fotografên xwe de eşkere bike û nîşanê me bide. Wexta min hunera nûjen nas kir, me xebatê xwe bi foto, teknik olarak me bi foto çekir. Ama min nedigo yani illahî viya gerek bi fotoğraf bi. Yani wî çaxê performans bi me performans çekir ha. Ama pirê wî me bi fotoğrafa çekir. Çünkü fotoğraf ji bo me tiştek yani giringek pir mezin bû. Bi fotoğraf me re tişkî bi görüntüyê biqeresîne tişkî pir zehmeti û zor in. Bi görüntüyek bi karekî fotoğraf çekir. Viya ji bo me nek zor bû ama dixwast ki çi xwast zor bi a ji bo me baş bû. Çünkü coğrafya em jê hatine ne tişkî ewa hayata me, jiyana me li wir ne tişkî ew qasî rehat bû. Jiyana me pir sert bû, pir zor bû. Îja gerek min jî rêya zor ji xwe rehatî vekira. Kuçeyên Amedê ji bo Cengiz Tekin wek atölyeyeke qerasê ye. Ji ber ku Amed xwedî jiyaneke zindî û çalak e û hafizeya we ya dîrokî jî heye. Bajar bi her tiştê xwe ji bo Cengiz Tekin dibe keresteyeke hunerî. Wek gerokekî biyanî dikeve nav kuçeyên Amedê û li vî bajarî jiyan ji bo wî dibe performansek. Hatta min zanîngehê xilas kir, ez hatim Amedê, min got gerek ez li Amedê jiyana xwe li Amedê bimeşînim. Viya ji bo me yani tişkî pir zehmet bû. Min karibû biçûna İstanbulê, atölyekê bigirta, ol wir tam li nav hunerê da bi herkesî da nêzik bûma. Ama min got ki gerek ez li Amedê tiştek nê çêkim. Min got çawa bikim ez ê viya? Amedê ana pir mesela küratör tên Amedê cemme rexnê hunerê rexnê dikin tên cemme. Ji min mesela sual dikirin, digotim kanî atölye te? Min digot atölya me Amedê. Çünkü ez nikarim ciyek awa rûnîkim. Ez zatî jiyana me awa nikarim ciyê xwe bisekine. Her car ez li awa nav bajar ez hew digerim. Yani bajar jî namre. Ji bo me atölye ki derê wî girtî ya da ciyek serspê derê ve tê wek dikanekin gerek nebe. Atölye gerek 24 saat hew nav jiyanê de be û jîn be. Ji bo wî min got atölya me Amedê çünkü Amed ji bo me her kuçeyê wî, her derê wî ji bo min gelek tişkî cuda ye. Sembola berxwedanê kevir e û di xebatên Cengiz Tekin de jî kevir ciyekî giring digire. Di xebatên xwe de bi gelek awayan keviran bikartîne. Kevir di berhemên wî de cana dibe sembola hêz û qewetê, cana jî dibe alavekî kamuflajê. Cana jî dibe diyariyek ji Mezopotamyayê û wek berhemeke etnîk ji bo mîzaxaneyeke Ewropayê tê hinartin. Sal 2005 da ez ji bo rezidensekê çûbûm Mûsterê. Ama wexta çûm bira pêşiyê kevirek bi xwe re girt min got ketsin ez ê bi kevir xebatek çêkim bira. Lêbelê ez wan dira bi miza filan geriyan filan bizekir bala me bi tişkî kişand. Bizekir yaskî Landesmuseum. Landesmuseum ji bo dünyayê her derî li cîhanê her derî çi ji bo ziman, antropolojî her xebatê di wî mizê hene. Min çû wana bizekir filan ne her tiştê ama mesela Mezopotamya tune bû. Min got çê bikim wî kevirê wî li vir ji bo îşim hat. Min got tamam. Ez ê vîya xebatek çêkim. Min got ez ê çawa bikim ez ê
ji bo suala ku bersiva ku buwa bikim ez ê herim têkevim müzê ji war bêjim kanî Mezopotamya ji bo Mezopotamya tişkê dibirtine ez ê war buya peyvim ama ez çûm bura ber derî min negirtinindir vîdeoamda min nagirinindir bu ara heft û heşt dikin bu ara heft û heşt dikin menkî negirtin o yekî me xistin o min ji wir qewrandin min jî tehdîtek wek tehdîtek min destê xwe ji war min got ez ê hûn ê bibînin çûm mikevir daha pêşê cîkî veşirta bû veşart bû min got ez ê wî kevirê bibînim ama wexta wî kevirê heta rêya ez çûm li wir mesela Rojava Avrupa'yı yani Münster GSP tertemiz her tişt vek belgesel denge küçük adat o denge kilise denge dera dahat ya bu gol gerek vi kabat yani vi jana vaji le vi kabate gerek hinek were khwane bir daha kişan çum vi kevere girtu be neb duelo بس الباتي duelo هي مگو نب duelo مگو gerek azarım kevir cami bibinim khare vakt performans ek mi çekir ji ber ku van salan koç û koçberî bi hemû rewşeyên xwe yên trajîk di rojevê de ne Cengiztekî jî nikare çavê xwe ji bo vê meselê bigire û berhemekê li ser koçberan çê dike. Ev xebata wî ji xeynî berhemekê hunerî wek qeydiya şîngirtineke dûr û dirêj xuya dike. Li gor wî koçber diçin bi hiştê. û hunermend gazî piraniya civakê dike ji bo rêzgirtinê deqekê rabin ser xwe û bifikirin. Xebata mina Just Before Paradise yani peşiya cennetê yani kîja cennet ama ji bo dinyayê mesela ciyê derê cennet yan jî wata rêda diçin tu dumre derê cennetê wî xebatê navê wî ji wir dereket wî xebatê da min got pelaber îşar giringek pir mezinil û her derî salê mesela 2015 da heta ana salek da bi 10,000 insan mirî di avê da ya ji pir avê ya ji bê avê ana mesela weta wana derin cîkî yani mesela Avrupa'yê ya da derin Grekê ya İtalyî gerek avê derbaskin ji Mediterraneê derbaskin weta wiya tişkî pir zehmet o avê da dixeniqin pirê wî îşa pêşiya wî jî heta tên sînora hinek sînora çolê gerek derbaskin wî çolê da jî bi hezara însan dimire kesek xebera kesek dê pêrtine yani bê avî yani ciyek bi avê ciyek jî bê avê û giştikî jî cîkî da hevdû dibînin bi rastî însanê pelaber ne jî bi prodüksiyonê yekî bibînim însanê pelaber bînim nav avê da ez jî wera me yani ê wanê mirine ya da ê saxmanı ji bo wa em hûn rehê kezev rehê medanê kezeva medanê em weranê. Şimdi Kürdistan'da... Li Kurdistanê hunermendên hevçerx li gelek qadên hunerî belav bûne. Bo numune hunermendên wek Şener Özmen, Cengiz Tekin, Erkan Özgen û Berat Işık piştî salên notî û 2000 wek nifşekî nû xebatên xwe yên hunerî li gel tekiliyên estetîkî li ser bingeha polîtîka vekirine. Di hunera hevçerx de Cengiz Tekin yek ji wan e. Bo numune xebata fotografê ya Cengiz Tekin bi navê 1-2-3 hûn jî dizanin divê xebatê de qala apê xwe dike. Apê wî salên notî hatiye kuştin û kujerên wî jî nediyarin. Divê fotoyê de sê nîvendên cuda hene. Ev karê Cengiz Tekin li ser 1-2-3 nîvendan ava bûye. Em divê berhemê de dibînin ku ji me re çîrok apê xwe dibêje. Xebata xwe li ser rastiyekê ava dike. Hunera hevçerx herî zêde li ser vê rastiyê xwe ava dike
ji bo wê meseleya herî mezin ev e. Yani li ser rastiyekê, tecrübeyekê an jî bûyerekê hunermend, estetîkeka rexneyê an jî estetîkeka polîtîk pêk tîne û vê yekê jî bi nêrîneke cuda di hunera xwe de ava dike. Divan her sê fotoyan de em dibînin ku pêşî apê wî dikeve navbera kalikên wî û bi hev re fotoyekê digirin. Di fotoya duyem de sal hemabêje 1907 û apê wî vê carê esker e, hevalekê wî jî li cem ye. Li gel portreya Atatürk fotografa wan hatiye girtin. Fotoyên sêyem ya malbata wî ye. Vê carê em dibînin ku xal û xwarzê, ap û birazê her kes li wir e û portreya apê wî yê ku hatiye kuştin di nav xwe de girtine. Ev bi necihkirina her sê fotoyan çi nîşanî me dide? Cengiz Tekin bi vê berhema xwe xebateke antropolojik dike. Dînamîkên ku jer ên dewletê li ser kuştina apê xwe nîşanî me dide û xwendineka rexneyî li ser vê rewşa Kurdistanê dike. Xebata wî ya din, ev qaş û portreya hunermendekê ye. Dîsa portrekê nîşanî me dide, em wî bi pûşî û egal dibînin. Esas wek portreya terorîstekî ye, qaşo. Yani vê peyva terorîst jî wek erorîst nîşan dide. Ango kesê ku her dem xetayan dike. Li ser vê xebata wî em dikarin wiha bêjin. Milletek çawa bi têgeheke wisa tê binav kirin. Peyvek çawa milletekî reş dike. Lewma jî piştî Cengiz Tekin, divê mirov wiha bifikire ku nifşek nû rabûye û serencama dewranekê bi awayekî polîtîk dixwîne û di karê xwe yê hunerî de vê serdemê wisa nîşanî me dide. Cengiz Tekin jî yek ji wan hunermendên vî nifşê nû ye. Sanatçı kuşağını da görüyoruz Cengiz Tekin'le birlikte. Bingeya xebatên Cengiz Tekin li ser pratikên xweveşartinê ava dibe. Ev xebat dirêj dajû û haletî ruhiyeyên ji hev cuda temsîl dike. Hunermend heçko bi vê xebata xwe gazî bîneran dike ku veşartok bilêzin. Gelek caran di nav rengirengiyê de hunermend xwe vedişêre û bi îroniyeke xweş hewl dide ku gêliyên absürt, hêrsok û travmatîk zeft bike. Nigo ez çe bikim gelo, ez ê van xebatê xwe xebatê ez çêkim wek mühendîsek gerek xebatê xwe çêkim. Viya ji bo çi? Ji bo kî fotoyê klasîk bana zaten ji bo min pirsgirêk bû. Bu gerek tişkiya wa nebe yani. Bê xêwî ez juya ez çi têxim ortaya. Min jî ku ez ê xwe veşêrim nav xebatê xwe da. Xebatê çi çêkim ya hindike ez ê xwe veşêrim wek performansek. Xebatê xwe te çê dikim ez nabêjim bana fotoyu. Ji bo wek performans tên ji bo wî min xwe vedişart. Wata mera xwe vedişêre xebatek de ji min re ew dihat. Yani pirsgirêk çi ise tam orta pirsgirêkê disekine û wî wir her tişî tam net dibîne. Her aliyê, her du aliya ya da her çar aliya pêşa xwe, derdora xwe xweş dibîne tu wî çaxê. Tam orta olayê da her tişî tam dibîne. Tu nabêjî mesela ez viya lêbim ya da li wiya lêbim na. Ez ê ortaya bim, wî ortaya ez neyim xwanî. Neyim xwanî ama ciyê neyim xwanî jî ez her tişî daha xweş dibînim. Ji bo wî bi xebatê xwe da xwe vedişêre û viya ji min bû zimanek. Yani gora bêjim 10 sal filan bi xebatê xwe da xwe vedişêre. Xebata da mesela şimdiki wa örnek ez bidim mesela nav Lîfa û Alîfa fotoğraf seriyek fotoğrafa çekiribû. Ne tê veşartin. İşê min mesela karê min bi rengajî hebû. Çawa renk lê dinlerin mesela kuratörek lê dinere ya da işte yekî insanek were pêşengeha min wata li xebata dinere dibîn çi xwasa mesela rengê xweş heft rengin her tişt renk û reng. Em digo na yani ez wî tamam renk û reng dibîne ama jiyana me naxwasî bi reng. Yani ji bo wî wek îroniyek wan xebata bi reng çê dikir ama dawiya xebata me da ew ê dixist pêşî. Yani jiyana me pir reş e, tarî ye. Ji bo wî ez ê wek dirêjek çawa bidim ez ê her tiştî bi renga bînim ortaya û kar bikim. Bi xebatê xwe ve çêkiribû. Yek ji navdartirîn berhema Cengiz Tekin, Frîkîk e.
Hunermend li ber topê sekiniye, xwe hazir dike ku lêxe. Li pêşiya wê jî malbata wî bi temamî benda frîkekê pêk anîne. Di gelek xebatên wî de malbat hene ku xwe ji bo her cure êş û travmayê kirine bend û sîper. Di xebata frîkik da malbata min pêşiya min setek çêkirî. Normalde me awa kar kir bû vî işê xwe. Çünkü vata 1990 da wî travma me kişand, li wî aliyê malbata me yani ser xwe bêjim çok asil ji derve baskı û tiştê hatibû serê min wa ji xwe kiribûn dirêk ya da endirêk çi hatibû serê min wana pêşiya min setek ji bo min çêkiribûn. Wî em got hem ez herkes yani hem îronîk ve hem jî bi çanda popüler ez dixwazim ki bi rexne bikim ji bo min bixatibû çêkiribûn. Cengiz Tekin li gel hunermendê hevçax Şener Özmen jî karekê hevpar kiriye. û di vê xebatê de referansa wî pêşengê hunera realîst Corbet e. Di berhemeke xwe de Corbet di kincên qetiyayî û bêçakê Slavê dide mirovên torîn û bijarte. Ev xebata Corbet nasnameya ressaman û mirovên bijarte dînin heman astê û wan dike yek. Loma jî gelek arîstokrat û burjuvayên wê serdemê ji vê berhema Corbet aciz bûn. Cengiz Tekin û Şener Özmen jî xebateke bi vî rengî dikin û dixwazin dîroka erdnîgariya xwe bi awayekê din bixwînin. Realîst û terorîst li ba min yekin. Her du jî aynî gûnin. Îro firçe û huner sibê roj dixwing û şer. Wergo ha معقيك قي منو او قرواتشو او قشي راليسا ما سنجي دنيا قشي بقدو كتايوا ها Rojbaş Bay Kuber bir xebatê min û Şener bi hev re karxanî. Vî xebatê da pêşê vî sana belkî uzan tabloyek heye Rojbaş Bay Kuber. Vî xebatê da Kuber ji bo me hunermendek pir mühim e. Ji bo hevalê min jî Şener jî pir mühim bû. Me got em çê bikin vî xebatê da me got gelo vî xebatê çêkirî mesela vî xebatê şûn da mesela çer bûyî mesela. Wî çünkü li hevdû dînin li wir ew hinek burjuva rêyek gunda ber hevdû sekinîne o dipeyvin ama tiştek yekemînin ki hunermend ber burjuvayê xwawa bilind resmik da xwe çêkin. Via ji bo burjuvayê mesela giningek pir pirsgirêkek pir mezin derketî hatta wî aliyê îja Kubet mesela lê dinlerin mesela dönema xwe da însanek pir nav tekoşînê da pir gelek tişta çêkirî û li aliyê realîzmê da jî mesela xebatê wê yekemîn pir mühim çêkirî. Wana ji bo me pir mühim bû, ji bo me wî xebatê çêkir, me got em wî xebatê coğrafya xwe da mesela çawa dibin. Argümanê me bi kar hanî bû, giştik coğrafya me da tiştek çawa dibise, me wana hanî ziman, ama bi devê wa, bi wa. O işte mesela mişin xwedî aşîrek û ez mesela. Em wen berevde çawa berevdû bêvin. Tiştek muhafazakar jî mesela dikeve. Cengiz Tekin berhemên hunermendê Belçîkî Francis Iles gelek nêzîkî berhemê xwe dibîne. Iles wek gerokekî li her derê dinyayê digere û di her berhema xwe de jî hewl dide ku bîneran tevlî xebata xwe bike û rêya tecrübeyeke nû li ber wan veke. Iles di navbera jiyan û hunerê de peywendiyeke xweş saz dike. Di bî salên dawî de ji başûrê Amerîkayê heta bakurê Afrikayê li gelek herêmên dinyayê bi nişteci û zarokên wan deran re cûr be cûr xebatên hunerê pêk aniye. Pêşî ez tişkî bêjim yani ez hunermenda giştika hez dikim. Ser hunerê dixebitin ji bo min giştik pir cihê wa cem me pir cudayî. Ama hinek hene daha samimî tên ji mir. Ji wana Francis Alice heye. Francis Alice ez ne tenê hunera wî bi jiyana xwe çawa kartîne wana ji bo min pir tiştê yani
samimite. Çava mesela Tunançı salis 1986 da zelzele çedebe dere ura o jena kol vurdici da kabate kol her derçi kol vurçedik her dünyayı cihane likere gringek ya preskrek heyse Fransız salis luvre ana mesela ser penabela Irak'ı o bir Yazidiyara tıkabıtı. Tarım mesela ciyek dereci ne mesela roja kerem xabata xuçekim jurda kev na ev derim wara nav jiyay da roj maha sala dimine da bije zav tişki bibinim daxım çekim bim tişki wa na beze warim runikim buara ze mizekim ew çetkin dileme çawa behdu dibe ez çawa buar alikari bikim her tişi difikre o dawiye xabata çedike wi xabata jî nabêje ez ewa tişkî popüler jî nak yani kesek pir wî nas nakin ama ew zaten ew jî tişkî ji bo wî jî pirsgirêk niniviya.